خۆشەویستانی پانۆراما، ئێمە لە شاری حەسەکەی بەرنامەیەکی تایبەتتان پێشکەشەکەین ئەوەندەی بتوانین لەگەڵ ژمارەیەک لە شەرڤانان لە خەڵکی شاری حەسەکە، لە خەڵکی بەرخۆدێری کورد لە پارێزگای حەسەکە کە هەریەکەو لە شوێنێکەوە هاتووە لێرە بەیەکەوەی باسی ورەی شەرڤانان، مۆراڵی شەرڤانان، باسی یەکدەنگی کورد و باسی ئەوە ئەکەین کە دوژمنێک هەیە کە ئەیەوێت ئەو ستاتۆی لە ڕۆژاوای کوردستانی هەیە لەبار ببات، بەڵام لە بەرامبەردا هێزێکی پڕ مۆراڵ، هێزێکی پڕ ورە کە شەڕڤانان کە خەڵکە بەیەکەوە دەستیان داوەتە یەک و لە هەر چوار پارچە یان لە هەر چوار بەشی کوردستان دەیانەوێت بە هەموو دنیا بڵێن کورد ناکەوێ و ڕۆژاوای کوردستان ناکەوێت. میوانەکان و ژمارەیەک لە کەسایەتی دیار و فەرماندە و پێشمەرگە شەڕڤان و لە ژنانی قارەمان و تێکۆشەر و لەگەڵ ئەو شەڕڤانانە لەگەڵ کاک خالید، هەڤاڵێ خالید سڵاو بڕێز دەم باش، و هەڤاڵێ کاک فەرهاد هەموو ناس دکەن. ئەو هەم خۆ شەرڤانەکە و هەڵبەستڤانەکی بەرگری ملەتا مەژە مەژیە. مامێ فەرهاد ئەز پر گەلەک گەلەک خۆشم هاتنەوە. گەلەک گەلەک سپاس، مەمنون. ئەز کە هەڤاڵێ خالید باخم، هەڤاڵێ خالید ئەو مایکە بۆ تە بەس پچەکێ نزیکە. مۆراڵە خەڵک، مۆراڵە شەرڤانان لە حەسەکەی و لە ڕۆژاڤای کوردستانی چاوە؟ Di serî de em xêrhatina qenala we dikin ji bo Rojavayê Kurdistanê, em pir keyfxweş bûn. Her wiha îro li ser Rojavayê Kurdistanê êrîşeke hovane. Ev berdewamiya ev êrîşa ku li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser gelê Rojavayê Kurdistanê berdewamiya komploya navnetewî a ku li ser rêberê me hatiye meşandin, ev jî berdewamiya wê ye. Ev êrîşe ne tenê li ser gelê Rojavayê Kurdistanê ye, li ser her çar parçeyên Kurdistanê ye. Îro eger em Rojavayê Kurdistanê ji dest bidin, sibe wê dûra Başûrê Kurdistanê be. Piştî wê jî wê dûra Bakurê Kurdistanê be. Ji bo wê êrîşên ku niha em rû bi rûyê vê êrîşan e, ne êrîşên ji rêzê ne, ne êrîşeke wisa normal e yan jî em ser guhê xwe re bavêjin. Dinya alem dibînin ciyên ku dagir kirîne, serê şervana jê kirîne, zaroka qetil dikin, porê şervana jê dikin, bi hovane li ser gelê me tê. Ev êrîşane jî wê gelê Kurd, şervanên Kurd netirsîne. Rast e, me di hinek alanên Ereba de cî berda, lê alanên ku niha em tê de alanên Rojavayê Kurdistanê wê ji we re bibe dojeh, wê ji we re bibe cehenneme. Yanî ev dijminê ev dijminê ku îro êrîşî me dike bila baş bizanibe ew di alanên Kurda de ew ê têk biçe û ew ê poşman bibe ku êrîşî va alanên Kurdistanî kirine. A ji bo yekî jî tevgera me wek tê zanîn banga seferberiyê îlan kiriye. Rast e, me li hemberî vî dijminê hovane me şerek da meşandin, eynî wextî jî me gelê Kurdist gelê her çar parçeyê Kurdistanê di vî şerî de kir yek. Bi bangewaziya rêveberiya me bi seferberiyê her çar parçeyê Kurdistanê bû yek. Ev ji bo me gavekî herî pîroz, herî pêşketiye. Yekîtiya gelê Kurd çêbû. A demê yekîtiya gelê Kurd çêbe, dinya hemû jî were li ser me, wê nekaribe me têk bibe. A ji bo yekê jî îro hemû gelê Rojavayê Kurdistanê ji jina bigire, ji keça bigire, ji xorta bigire, ji hunermenda bigire, ji şervana bigire li kolanên Rojavayê Kurdistanê parastina axa xwe, parastina gelê xwe, parastina rûmeta xwe dikin. Em jî wek hunermendên Kurd ji xwe tê zanîn şer jî huner e, huner jî şer e. A ji bo yekê pêwîst bike em ê li qadên şer şer bikin û li hemberî dijmin em ê sîleha xwe li hemberî dijmin şer bikin. Pêwîst dike jî em ê li qadê hunerê em ê hunera xwe jî hunera şoreşgerî jî bimeşînin. Îro em hem hunera xwe hem şerê xwe bi hev re li hemberî dagirkeriyê dimeşînin. A ji bo yekê jî ez pêşniyar dikim hemû hunermendên Kurd li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê îro bi vê bi vê seferberiyê bi vê bangê rabin û bi hemû hêza xwe bi hunera xwe bi yê ku bixwaze bi sîleha xwe şerê vê dagirkeriyê bikin. Em vê dibêjin. Gerim cem te bibûrîne. کاک مامی فەرهاد چۆنی باشی؟ سپاس ساوی قوربان. هەڵسەنگاندنەوە بۆ مۆرالا خەلکی و بۆ شەرڤانە چییە ڕۆژاوای کوردستانێ تەنها بەرامبەر دوژمنێکی ڕاوەستاین؟ بەلێ سپاس بۆ قەنالا وەم gelekî kêfxweşin hûn jî tên di nava baş şervana de war hevîtin dikin gelekî baş e yanî hûn erkê xwe dikin hûn dengê dengê şervana wek dibêjin li cîhanê bela dikin tiştekî gelekî baş e. Em jî wekû helbestvanekî di nava vê şoreşê em şervanek in. Em şoreşger in yanî di nava vê şoreşê de me jî hatinin ga bajarê xwe Meraşî çekê xwe piştî kêliyên dawî em di kêliyê dawî de me ber xwe bidin. Wekû miletê me yî ku li her çar perçê Kurdistanê ku bi taybetî Bakur û Başûr ku îro wek dibêje bi serhildana rabûnin her yek wek dibêje dilê wî kezeba wî dişewite li ser Rojava nesekinî. Yanî milet min e li şarê Silêmanî, li Hewlêrê, li nizam li Kerkûkê, li Duhokê, li Zaxo, li Ranya, li Amedê, li Wanê, li Mêrdînê, li Ruhayê miletê me hemî rabûn. Lê dîsa jî gerekî milet miletê me vê xeteriyê bizanibe. Yanî metirsiyeke ti carî em bi dek û dolabê dijmina neyê xapandin tenê va li hevkirinik çêbûyî de îja bera meşê me sar bibin bera wilo bibin na tiştekî şervanên me miletê me yê Rojava çawa şiyar bin çawa çavê wa şiyar bin li wek dibêje û li hemberî wê jî gerekî miletê me yê her çar perçê Kurdistanê bi taybetî Ewropa. Ewropa jî erkê xwe biradibin dîsa jî ya wek dibêje bajar bajar her yek radibin jî em dibînin coş dide coşkî baş dide vî miletî. Yani em dibêjin ana xwedê xwedê Kurd henin xwedê Rojava henin. Rojava ne tenê ye. Min e li Kobanê li Kobanê ev tedî dixistin çemberê jî de lê dîsa jî ana wek dibêjî wekî îro salvegera Kobanê ye lê salvegera serkeftina Kobanê go ew ew dibêje ew çeteyên tundrew êrîşî wextê êrîşî Kobanê kir Kobanê mirovahî azad kir wekû vê rojê îro jî wekî îro jî Kobanê êrîş dikin dixwazin wê îrada îrada Kobanê bişkînin îrada Rojava bişkînin li hemberî wê jî berxwedanekî bê hempa îro li Kobanê hem li Rojava li Cizîrê yê berxwedanekî bê hempa yê. Wekî şorişgêrek, wekî şervanek, wekî helbestvanek Morala xelkî ya morala şervana çawa dibînî tu? Yanî wext wext diçî her cihêk li li Rojavayê Kurdistanê. Zanê yanî şervan wek dibêj zanê neynûkê xwe dixwin. Ez çawa bêjim wek yekî dibê heta ana 1% şer nekirine. Heta niha. Heta niha 1% şer nekirine ji ber ku tenê parastina xwe dikin. Yanî ev miletê hanê, ev şervanê hanê YPG, YPJ şervanê ku ji derve hatinin, ê ku ciwanên ku ku bi seferberiya hatinin 1% jî şer nekirin, tenê parastine. Heger heger ku bê ê dawî wê wê dibêje ê bê dawî bi întiharî wê biçin. Yanî em bangewaziya Heval Ziyad wextê gava li Şêx Meqsûd bangewazî kir, şervanê me bi wê bi wî rehî nêzîk bibin. Her yek û amadekar ev cêgo dibêje wek heval Xalid jî got cêgo Kurd lê bin Rojava xetekî sor e. Ya wek dibêje nizanim Soranî çi dibêje xetekî sor. Xetekî herî sor e. Ji wê zêde wê tiştî çi bikin. Ana miletê me hemî amadekariyê xwe dikin. Mezinê xwe, bi eşîrên xwe, êlên xwe, bi şervanên xwe, hem jin hem xort. Her kes amade ye. Her kes amade. Ana tu wilo tu bi rûyê wa şervana dineri wilo bi eşq nêzîk dibin. Yani wek dibêje govend govenda azadiyê ye, govenda wek dibêje heker wek dibêje em ji wî rûyê ken mesajekê, rîsalakê, namayekê ji her çar perçê Kurdistanê ji Kurdikê dibêje ey Kurdno mine rûyê me binerin. Heker Rojava di metirsîkî wisa derbas bizanibin wek heval Xalid jî got Başûr jî diçe. Kîjan yekî Kurd hebe li ku derê be li kîjan dinyayê be wê wê Kurd bin de wê biçe wê di bin xeteriyê de be. Hêja ji bo navê em hêvîdar in çawa miletê me ê şervanê me di va çeperê han di li ber xwe dide ne şev ne roj ne şev ne roj xew bi çavê wan nakeve. Li hemberî wê jî miletê me yê li ku be di her çar perçê Kurdistanê dinyayê bi kîjan Kurdik bi divê ranezê. Yani dibe ev meşê han, ev heyecana han, ev yekîtiya hanê dibe her berdewam be. Ana ne wextê nakokiyên siyasî ne kê bi û kê nizam çawa ev nakokiya bavêjin alîkî. Ji wê zêde qedera miletê Kurd e. Em hemî bangewazî ji bo hemî miletê xwe dikin. Miletê me yanî tişt Rojava û her çar perçê Kurdistanê di metirsîkê di giran de ye. Bes li gorî vê heyecanê hanê, heyecana baş şervanê me got di çeperê pêş de em li gorî wê nêzîk bibin, yanî serkeftin misoger e û azadî nêzîk e. Li gorî wê em nêzîk bibin. Baş heval tu tu sohbetekê bo me bêje yanî moral çawa ye bi taybetî jina ku gel birayê xwe destê xwe dayne çi? Moralê me gelkî xurt û em gel şervanê xwe û înşallah em ê serkevin û Zor baş. Tu çi dibêjî heval? Moralê me hezar e heval. Em ti carî nakevin. Rast e. Xelkê Hesekê. Rast e. Em ti carî nakevin Kurd. Heval tu çawanî? Xelkê Hesekê. Kî hatî? Ji Kobanê. Kobanê. Erê. Kobanê îro xemgîn e naşewite. Ne wisa ye? Rast Çi e. dibêjî bi xelkê? Yani li vê derê berxwedaniyekî rastî jî qehremantiyekî tê meşandin. Hem ji alî gel de jî hem ji alî şervanan de jî pêwîst e mirov qedr û qîmetê vê bizanbe, her kes piştgiriyê bide vê berxwedaniyê û serkeftinê ya me ye û em ê bi ser bixînin û ji bo hemî hevalan û ji bo gelê me serkeftin bê. Gelek spas. Tirkiyê lê hatî heval tiştekî bo min bêje şervanekî xortiyê me yê Kurda. Em serkeftinê dest pê dixwazin. Ji hemû hevalê me çeperê şer de, hevalê me Kobanê re. Rast em bajarê Hesekê ne. Em ber xwe didin. Heta vê gavê em nêlin çete di bajarê me kevin. Bi serkeftinê ji bo şervanekî dixwazim, serkeftin ji bo şervanê Kobanê. Eger rê vebe jî em ê berê xwe Kobanê din. Şervanê Hesekê jî hene li Kobanê bin. Rast e. Hevalê me Cizîrê gî ne ferq e. Hevalê me Cizîrê gî virê ketin çeperê Kobanê çeperê şer de tîren radanin. Serkeftinê ji bo wan dixwazin. Eger derfet çêbe, şer çêbe em ji berê xwe bi wan din. Eger bes rê çêbe. İnşallah çê dibe. Hevalê leşker çawanî başî. Tu jî hevalê Ferhat Doberên. Rewş çawa ye û moral çawa ye û Kurdî nîr bêre çawa ye. Tu bîr dikey ku Mamê Ferhat gotî kîjan hizbî kîjan rengî şanazê bi xwe dikey dibêjî ez Kurd im. Belê. Serî de bi xêrhatina we dikim wekî qenadê Kurdsat. Bêguman wekî şervan moralê şervana cih de ye. Moralê ew pir xurt e û wekî gelê Rojava jî bi rastî heta niha belkî herêmên ku em tê de bûn herêmên bixwaz nexwazî herêmên erebî bûn pir zêde daxwaza me ne şer bû. Daxwaza me ne şer bû lê dema hat a dawî û meselê kurdewarî û meselê parastina gelê xwe Em ji bo her tiştî hazir in û gelê me jî hazir e ji bo vê û şervanên me jî hazir in. Bi moralekî bilind hemû şervan di amadebaşiyekê de ne. Lê wekî dîtir jî ji bo hemû gelê me ev meseleyekî netewî ye. Ev tenê meselê hizbekê, meselê parçeyekê Kurdistanê nîne, meseleyekî ê netewî ye. Ji bo wê banga min ji bo hemû gelê me hunermend bi tambûra xwe û bi dengê xwe, bi hunera xwe, rewşenbîr bi qelem û fikrê xwe û gelê me ji bi helwest û her çar parçeyê Kurdistanê tenê ne bi taybet başûrê Kurdistanê meselek ji ber meseleyek netewî ye, meselê me yê hebûn û tunebûnê ye. Em hêvîdar in gelê me wê sist nebe, wê vê berxwedanê bidomîne. Ew her roj li Silêmanî, li Hewlêrê, cihên dînî, şarên dî Kurdistanê li qadan in. Xelkê me li qadan e û xwepêşandanê dike û dibêje em ê destek bidin be ya hindek dibêjin ew xwenîşandan çi tesîr nîne. Rast e çi tesîr nîne li hemberî şervanan de û çavê şervanan. Nexêr çawa tesîr nîne ya wek parastin parastina xakê bi gel tê kirin. Erê ev ev hemû şervanên wî gelî ne yanî hemû zarokên wî gelî ne lê tiştekî welê şaş e piştgiriya gel bandorekî xwe pir mezin dike yanî bi piştgiriya gel û bêguman eva ev meseleyekî wilo ne hemû çetên DAIŞ'ê ne yanî em beramberî çetên DAIŞ'ê lazim e gelê me vê yekê bizanibe ne mesele hikûmetê Sûriye ev hemû çetên DAIŞ'ê bûn ev çawa di Kobanê de û di cihên dîtir de têk çûn înşallah wê vê carê jî wekî. Têkçûna Kobanê salvegera wê ye ji wek hevalên me ji gotin salvegera wê de wê bibe destpêka têkçûna hikûmeta Şamê ji bo ev çetên ku hatine a niha alim ji bo xwe vana bikar tînin lê wek xeterî ji ji ber aqiliyetê wana û zihniyeta wana û mewfûmê wana kurdayetiyê yanî hebûna miletê kurd qebûl nakin ev tenê ne ji bo Rojavayê Kurdistanê ye ji bo her çar parçeyê Kurdistanê ye belê ji ber wê em hêvîdar in ku na yanî bandorek a gelê me pir û moral şervanên me moral û motîvasyon ji wa xwepêşandana digirin bêguman gelê Hewlêrê gelê Silêmaniyê gelê Başûrê Kurdistanê bi giştî moral digirin yanî Ji bo wê ew ji bo me destekekî pir mezin bû bi rastî xwepêşandanên gel. Lê carek dîtir ji em silav li wî gelê xwe yê rab ê berxwedêr û ê zor spas dikin. Belê. Mamê Ferhat dibêje ka Xalid dikarim bêjime Mamê Ferhat helbestekê bo me bêjî. Ez ê ez ê vê bêjim Ey mirin, ey mirdin. Ey mirin. Ha. Em fam dikin. Ey mirin. Dej min biqere. Dûr keve ji min û xwe meke bela serê min. Tu çi dişebên bêdengî tarîkî dijwar tê di nava xeyalê min de diçû tê. Tu çi weke gurikî bi dizî, bi dehên roja bênî çîr û birçî, li ser lat û şikêr rast û çep xwe dabêje li pêşiya min. Tu dixwaze bitemêrîne çiraya geş di hundir şikefta dilê kê. Tu dixwaze winda bike hevoka di hundir helbesta helbesta dîwana kê. Tê ji çavên belek firmêskan bibarîne li ser hinarokên dîlbera kê. Tê keziyên hunandî veçirîne, ji hev xîne, bela bike ji porên xwişka kê. Tê cilbireş bike, reşpoş bike cilên dayika kê. Pekî ger ez bimirim, Wê ava serê min bê kelandin bi agirê kê, kefenê min bê dirûtin bi destê kê. Da ji min biqere, dûr keve ji min û xwe meke bela serê min. Ger tu gur be, ez ne ew berxikim tê kevim nav zefta qîlên tenî bi gemarî qirêj. Û ger tu mar be, ez ne ew bilbil im tu xwe li min bipêçe, bijar bike, wêran bike, têk bide pûşê hêlîna min. Gura da ji min biqere, dûr keve ji min û xwe meke bela serê min. 100 sal ji emrê min bibûrin, bela ez pîr bim, bela ez kal bim, ez ê bikolim, ez ê bikolim çiya, ez ê jê derxînim kaniya vîn û evîn, ez Ferhad im, bîston dikim xelata çavê şîrîn. Pekî ji te dipirsim, ger be ko bi te re heval be, wê mem bibe bi mirada dilê sîn, de ji min biqere, dûr keve ji min û xwe meke bela serê min. Kî ye tu? Melkemot e tu, Ezraîl e tu, Gornebaş e tu. Ez newa bê hêz û lewaz im ta goz bibim gepa ku di qirka te de herim xwar. Û ez newa bê bîr û bawer im ta goz bi fitn û hîlê te her car bixapim her car. Çi ji te tê ev qoça te ra be bike. Ger tu neçe ez ê bi kenê egîda bi te re bikenim. Ger tu neçe ez ê bibim ba Akif û şahristanan, ziyadan li te bidim silav. Tu here, here baş û baş nas bike dîroka min. Paşî wer bixaze rihê min. Ey mirin! Dej min biqere, dûr keve ji min û xwe meke bela serê min, xwe meke bela serê min, xwe meke bela serê min. Gel me bîne ew heval jî yekî tiştekê bikin ez ê bême cem te. Heval tu çi dibêjî? Moral çawa moral çawa ye? Çi dibêjî? Em serî de xêrhatina qina we dikin. Êdî te jî morala me 1000% e ji ber ku her çar parçeyê me Kurdistanê piştgiriya Rojava dikin. Gelê me sebebîlik têne vê talê xwe li hudûda diqelibînin ji bo xatirê Rojava. Binê morala me jî 1000% e em ti carî dev ji vê xwe pîroz bernadin. Em ti carî dev ji doza şehîdê xwe bernadin. Em tim pişandina doza şehîdê xwe şehîdê xwe ne. Binê heta na jî me ti carî heta na jî me hîn şer nekirî dest pê nebikî. Tenê parastinê dikine. Tu xelkê kî rê? Ez heqê Kobanê me ez. Kobanê. Rast e. Tiştekî bo me dibêjî li ser Kobanê? Ji bo Kobanê ez ji bo miletê me yê Kobanê em ji bo wan serkeftin dixwazin. Ji ber ku ber xwe didin. Ti carî serê Kobanê ti carî em hemerî va çatana miletê Kobanê serê xwe danaxe. Yanî eger bi zarokê çûçik mane be, bi ê mezin mabin, kalê me 70 salî, pîrekê me 70 salî piştgiraniya şervanê xwe dikin, ji xwe re xwarin çêdikin, av çêdikin, avê digrin bi hevalan. Lê ti carî jî em dev ji xwe pîroz bernadin. Ya mirin e yan serkeftin e. Yanî eger em bimirin em ê gî di vir de bimirin, eger ku em serkevin em ê gî ji vê axa pîroz de serkevin. Naxfî sereke dî. Berî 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 şervaniyê şole tê çi bû؟ Yani karê me ez xwe xebatê min kar çand û huner e. Ji xwe îro em jî wek xebatê çand û huner çi tê pêşiya me em dikin em jî bi hunera xwe bi qelêç bi çi bê me xwestin em hazir in. Sehet xweş. Ez ji bo gelê Kurda ez serkeftinê dixwazim û bijî Kurd û şoreşa a gelê Kurda. Gelek spas. Tu çi dibêjî heval? Ez serkeftinê ji hevala Hemîr dixwazim û em piştgirtiya birayê xwe nî Başûr û Bakur jî pir bi hurmet û nêzîkatin xweş nêzîk dibin û bi rastî jî heger em nebin yek em ê herin yek bi yek. Em vê dibêjin û serkeftin bê ji me re û Hesekê wê bingeha Kurdistana mezin be înşeallah. Al û olê me înşeallah yek e. Al û olê me yek e înşeallah. Her hebî Kurdistan, Kurdistana herî mezin. Serkeftin be. Gelek spas. Tu çi dibêjî? Serkeftin be ji bo hemî Kurdê me û em bi hêvî ne dibê. Berî sefer berî şo karê te çi bû? Ez hunermend im. Hunermend. Govendger im. Heval tu çi dibêjî? Ji bo em ez ji bajarê Hesekê me, tevgera çand û hunerê me û him ciwana min jî û spasiya hemû her çar perçe Kurdistanê dikim. Kurdê me giş bûn yek û rabûn destê xwe kirin destê hev de dawa heqê xwe dikin doza xwe dikin. Em jî niha li bajarê Hesekê nin û em ji her tiştî hazir in yanî em tenê parastina taxê xwe dikin û kurdê xwe dikin yanî bera dijmin ti carî nefikir yanî wilo kul halê hazirtî tenê nûtîfaqî bû wê xwe bikişînin dijmin îxanet kir tevlî hevdû bûn yanî îxaneta hevalê me kir vê dekê bera dijmin nefikir vê dekê Reqayê ya Dêrezorê ya Dêrhafirê vê de cê Kurdayê vê de cê berxwedaniyê vê de cê şehîdayê Vê dekê me nîzam me der me ew tune kirin vê dekê. Hesekê me me çete tune kirin, me cêşulhur tune kirin. Hesekê kes nikare derbas bê. Derbaskirina Hesekê ne wek derketina wê. Kî derbasî Hesekê bibe wê bibe cenazet. Serkeftin ji hevala re û bijî Kurd û Kurdistan. Hevalê Xalid ew yek deqe tu diaxivî. Kerem ke deqekî. Bêje. Peyama xwe bêje. Peyama me, banga me ji bo her çar parçeyê Kurdistanê, ji bo Kobanê rûmet. Bira kes Kobanê nefikire ku Kobanê bi tenê ye. Kobanê bi tenê namîne. Her çar parçeyê Kurdistanê çavê wan li Kobanê, dilê wan bi Kobanê re, dilê wan bi Rojava re ye. Banga min ji hemû gelê Kurd re ku xortê me, gêncê me, keçê me berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê bo em dest bi yek in, em vî dijminî bişkînin. Bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava. Gelek gelek spas bo te jî heval. Em lêre hem şervan ka Xalid تۆ هونەرمەندیشی وانە ینی تە هونەرمەندیشی ڕاستە ڕاستە هەم هونەرمەندن هەم شەرڤان ئەو شەرڤان شەر jî huner e. Ji xwe li hemû dinyayê de hunermend ji bo berjewendiyên xwe şexsî hunerê dike. Tenê di Kurdistanê de taybet Rojavayê Kurdistanê de ji bo gelê xwe, ji bo axa xwe hunerê dike. Bê xwestin şer dike û bê xwestin ji hunerê dike. Dikarim ez daxwazekê bikim bêjim stranekê bi min bêjî. Em bêjin. Em bi hev re bernameyê me siyasî ye lê em hemî tişt Tevlî hev. Tevlî hev bûne. Ji xwe wek tê zanin di dîroka Kurdistanê de gelek şoreş rabûne, gelek serhildan rabûne, gelek berxwedaniyên mezin çêbûne. Wek tê zanin berxwedaniya Kela Dimdimê heye, berxwedaniya Kela Dimdimê li hemberî li hemberî dagirkerê Kurdistanê şer kirine û li ber xwe dane û heya şehîd ketine. Yanî berxwedaniya Kela Dimdimê jî mînaka wê li Helebê li Şêx Meqsûdê çêbûye. Em ên wek tê zanin li dîroka Kurdistanê de gelek serhildanî, gelek berxwedanî yên dîrokî çêbûne. Wek tê zanin berxwedaniya Kela Dimdimê li hemberî dagirkeriyê, li hemberî zaliman Kurdan li ber xwe daye heya hemû li ser axa xwe şehîd ketîne. Mînaka wê jî em bêjin em dikarin mînaka wê jî li Helebê li berxwedaniya heval ziyad mînaka wê bidin. Li wir jî destanekî destanekî mezin li wir jî çêbûye. Em ê ji bo yekê em ê straneka berxwedaniya Kela Dimdimê bêjin. Em bi hêvî ne bi dilê we be. Ez bigirim tamam. Ji derî derket û digot xayînan welat firot. Ji derî derket û got got xayînan welat firot. Hawar şer ew dim dim me neyaran warê me sot. Hawar şer ew dim dim me neyaran warê me sot. Xane û xane û xane ser dim dim ji domane. Şer şahê û ecema li ser xanê Kurdane. Xane û xane û xane ser dim dim ji domane. Şer şahê û ecema li ser xanê Kurdane. Xan dibake gelê xwe hûn xweş bikin şerê xwe. Xan dibake gelê xwe hûn xweş bikin şerê xwe. Hûn bikin kar û xebat bibin xwedî li warê xwe. Hûn bikin kar û xebat bibin xwedî li warê xwe. Ha xane û xane û xane ser dim dim ji domane. Xane û xane û xane ser dim dim ji domane. Şer şahê û ecema li ser xanê Kurdane. Şer şahê û ecema li ser xanê Kurdane. Spas. Gelek gelek spas ya kak Xalid dikim. Tiştekî re Cumahê xef nate. Bo ez dîsa jî bêjim ji bo hunermenda her kes her çar parçeyê Kurdistanê li her derê li ku be hunermend bi erkê xwe rabin îro roja xîretê ye û tişkî din nîne silav. Dumahî xeftineka Xalid hevalê Xalid yanî di hed yanî xelk di qadan e û çi dibêjî bo rojên bê. Me destpêkê de jî got ev em rojên dîrokî jiyan dikin. Rojên mesîrî ne. Ji bo gelê Kurd wê qedera gelê Kurd di vî şerî de veşartiye. Qedera gelê Kurd pêwîst dike hemû ciwanên Kurd, taybet ciwanên Kurd, taybet Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê pêwîst dike xwe li sînora bidin. Sînorên dagirkeriyê rake. Li ser sînorên ku li ser singa axa me hatî dayîn gerek e di vê rojê de were rakirin. Roja wê hatiye, dema wê hatiye ciwanên me va sînora rake, navbera Kurdistanê de sînora rake û berevaniyê li ber axa xwe de bike. Bangewaziya min ji bo hemû ciwanên Kurd, hemû gelê me yê Kurd îro roja xîretê ye, roja namûsê ye, roja şerefê ye. Pêwîst dike hemû gelê Kurd seferber bibe û li sengerên pêş, li çeperên pêş li ser axa Rojavayê Kurdistanê li hemberî dagirkeran şer bikin û xwe biparêzin. Spas dikim. زۆر زۆر سپاس بۆ ئەو میوانە ئازیزانەم هەڤاڵ خالید هەڤاڵ لەشکر هەڤاڵ فەرهاد زۆر زۆر سپاستانەکەم پانۆراما بەردەوامە بێ لە ڕۆژاوای کوردستانەوە بەرخودان ژیانە. بژی بەرخۆدانا ڕۆژاوا بژی بەرخۆدانا ڕۆژاوا بژی بەرخۆدانا ڕۆژاوا. Ger bibarê agir û asin, bomb û gule û girî tifeng, êwe hergîz nabezin, êwe dozex û merg in bo dûjî min. Ger tarîxperestan çend zoran, êwe Kobanê xakî pîroz in. Ger tarîxperestan çend zor bin, êwe Kobanê xakî pîroz in. پانۆراما بەردەوامە لە ئێوارەیەکی ساردی پارێزگای حەسەکەدا ئێمە لە یەکێک لە سەر کۆڵانەکان و شەقامەکان بینیمان کە ژن و پیا و نەخۆش و ساغ هەمووی بێکەوە گەنج و لاو وەستاوە دایکێک و ئەم مامێمان بینی کە لەبەردەم خۆیان گەرمە کردووە لەبەردەم ئەم زۆپایە لەگەڵ ژمارەیەک گەنجی شەڕڤاندا کە دیفاع لە یان بەرگری لە خاکی خۆیان دەکەن. دایکا من سڵاو و ڕێز بۆ تە چت بێژی بۆ بەرخودانێ بۆ یە زوڵمێکە جارەکە دن سەرێ کوردا. ئیما وەڵا ئەم تمی زلمێ دەن و تمی زلم سەر سەرێمە و خۆرتێمە و قیزێمە و کالێمە و ئیختیارێمە و ئەم گشت بەردەوام دکن و ئەم قەولا بۆ مدافعا خۆ دکن دافعا ناموسا خۆ و عەردێ خۆ و مالێ خۆ و تشتی وان ژێ مە تنەیی ئەم سەر ئاخا خۆ نە و بەلا خۆت مە ددن و ئەم گشت دایکێ شەهیدان ڤایا باڤێ باڤێ 22 شەهیدایی. Em giş berdewam dikin û em giş kêfxweş in û înşellah em ê bi ser kevin, înşellah em ê bi ser kevin, înşellah em ê bi ser kevin. Çawa tu destê xwe dayte de sîlahê û silahê xwe rakirî wanî? Xwedê ez radikim, tiştê ji min tê ez radikim. Ma ka ev em çav ki hatî ber derî û em lazim em giş radikin. Çûkê me em weznê me giş radihêlin û li piyê me yom şer dikin. Me çav. Çi dibêjî be dayikên Kurdistanê, Bakurî, Başûrî, Rojhelat çawa destek biden û bo palpiştiya Rojavayê Kurdistanê? Texsîr nekirin ji me re. Texsîr nekirin, texsîr nekirin. Welat ber me dirabûn û alî me dikin û mudafaa xortê me dikin, mudafaa qîzê me dikin. Em serbilind in ji wan û serkeftin ji wan re, serkeftin ji wan re. Gelek spas. Çi dibêjî be xurt û lawên Kurdistanê û bi taybetî ji Rojavayê Kurdistanê û hê çar parçeyê Kurdistanê ku bên destek biden û hevalê xwe, birayê xwe, xwişkên xwe ku dîfaa li xak û axa xwe bikin. Înşellah em ê dest bixin destê hevdû her çar parçeyê Kurdistanê û em ê alî hevdû bikin û em kêfxweş in bi wan re û serê me bilind in ji ber wan û ê destê me û destê wan înşellah di hev keve û em ê bistînin, bistînin, bistînin. Gelek spas e. Silav û rêz mam. Serçava ehla û sehle gelekî bi xêr. Tu jî dest yanî silahê xwe rakiriye yanî çawa? Me em karin bêjin destpêkê de te nas kir em bejna xwe li ber şehîdê xwe ditewînin û îro ro li Kurdistana me yî Sûrî de şoreşê. Em bajarê xwe de ne, em ser erda xwe ne, tên bela xwe di me didin. Destpêkê newa bû û peyva xwe xeyirandin me qulipîn û bi saeta bi deqa hicûmî me dikin. Te nas kir. Em gelekî gelekî silavê xwe ji erdê Kurdistana Sûrî, Rojavayê Rojavayê Sûrî dişînin wan van her çar perçê Kurdistanê dikin. Em biratî ne, Kurd gelek Gişa destê xwe têxin hevdûdê û bibin yek. Gem nebin yek, te nas kir em ê di bin nigar herin. Te nas kir ev çetê zalim giş DAIŞ in. Ne çete ne DAIŞ in, DAIŞ in ne dewlet tivaya. Ma pîrekê me ji tabqa siya dabên. Zilamê me dişewitînin. Pîrekê me dişewitînin. Serê wan jê dikin. Ev dewleta çi ye hevalê delal? Ev ne dewlet. Ew dayikê got babê şehîd anî kurê te şehîd ketîn ya hem jî hemî kurê te. Ew ewê bi rastî mezbût nas nekir lê belê ez bavê dikare ez mezinê malbatê min ne eşîr malbatê 32 şehîdê me hene ji lawê me heya zarwê birayê me heya pismamê me 32 şehîd me danî. Li ber axa Kurdistanê. Ber axa Kurdistanê tebî. Ber axa Kurdistanê em ber va emrê min 67 sal min rahiştî qilêça xwe. Îro deh ro 15 ro em ser niga sekinînin. Te nas kir 24 saet em li vî diwarê cûdî sekinîne ji bo vê merselê. Her kes taxa xwe diparêze. Ebeden cemî'ê Rojava Hesekê erê her însan li kî de diwara kebe nuqtak parêziya wê mentiqê dikin. Yanî ana her sed gav du sed gav tu bimeşî tê hacizekî bimîn bibînê parsinê dikin. Morala xelk çawa ye bi am de nava Hesekê de? Em ê bi ser kevin û moran baş e û serkeftin ji hevalar giş heçî cebha de ne ser serê cebha sekinîne te nas kir û kar dikin. Ev însanana giş çavê me de ne û ser serê me ne, zarwê me ne û em jî destê xwe dixin destê wan û em li dû wan in heya nuqte xwîn di me de hebe kesek ji me xwe nade paş. Em bi wan re ne. Tu dibêjî bi xelkê Başûrê Kurdistanê? Ez silav û rêz min berê jî şand te nas kir ji her çar perçê Kurdistanê. Ez dibêjim gerek hûn me bernedin, destê xwe têxin destê me, em kişi bi hevdû re bin. Ji cemî'ê jî hata. Ji her çar perçê Kurdistanê ez doz dikim. Ne pirşa ku tenê. Dewletê Ewropî de, di munezematê însanî de, di hiqûqil însan de ev milet miletê wî ne, kurmancê wî ne. Te nas kir. Gerek bisekin vî miletî re te nas kir tiştê karibi teqsîr nekî. Gelek gelek spas bo te jî serkeftin bo Rojava. Bila kerem bike. Xêr hatî. Rewş û moral çi waye li Hesekê? Rewş yani rewş ne gelekî bes moralê me heye bilind elhamdulillah û em ser axa xwe ne û em beledê xwe de ne. Zarokê te hene? Elhamdulillah dayika sê şervanim ez pişta wan de me. Dayika sê şervan. Ez Temenê wan dirêj bû. Xwişk jî şervanî. Na ez ez müsaade dikim. Leno ez Kurd im. Heqê me ye, erda me ye, namûsa me ye. Ma me hicûm kirî, ew tên me. Yanî hema bera nebêjin ey Kurd tune bin. Ew ê Kurd bitirsin. Hew yanî gîha hedekê. Ez bang li hemû Kurda didim. Ne fermana me tenê ye. A fermana Kurda gişî ka çi dikin? Bera rabin. Ma heya kengî? Bera werin. Ba em li vir in û bera werin. Hew yanî giya hedekî. Hûn biryara xwe daye ku kî birêz Mezlûm Ebdî gotî yanî şerê man û neman bikin? Eh em ê bikin. Em ê bikin. Ya hebûnî ya tu nebûnî. Hew tirs jî nema. Weke ew werê dikin, weke ew hevdû digirin em jî dibe ku em jî hevdû bigirin. Ma heqê me tune ye Kurd. Em em xwedî erd in. Em di erdê xwe de ne. Ew tên ne em derin. Gelek spas bo te jî. Zor zor spas, gelek spas. Belê بینەرانی خۆشەویست ئەم بەرنامە تایبەتی پانۆرامامان پێشکەش کردن لە ڕۆژانی داهاتوشدا هەر بەرنمەیەکی پێویست بکات لە پێناو گەیاندنی ڕاستەکان لە ڕۆژاوای کوردستانەوە بەو شێوە پانۆراماتان پێشکەشەکەین تا بەرنامەی داهاتوو لەگەڵ هاوکارانم بەخوای گەورەتان ئەسپێرین خواتان لەگەڵ.